Guhdarên Hêvî FM siba we bixêr. Di xelekeke nû de ji koşeya teknojiyan ez Seyran Ehmed bi we re me. Guhdarê me birêz Hisên Seydo pisporê çakkirina mobayîl li bajarê Qamişlo wê di xeleka îro de ji me re li ser iPad biaxive. Ji bo ku em nas bikin gelo pirsgirêkê iPad çi ne û ev pirsgirêkana têne çareserkirin em ê bi hev re li birêz Hisên guhdar bikin. Navê me Hisên Seydo, karê me çêkirina telefona ye. Em ê ji wer bêjin ser iPad. Eglebê etlê we şahin, şaşa, lems. Em lemsê we diguherin hemû û şaşa jî em diguherin. Û şahin jî em qeîde ne xeynî qeîdê we lê dixin dizebitin ewna yanî çê dibin ser wana. Bes hemû dextê têne cem hemû distê zaroka de kevin dişkin. Yanî hemû şikandina. Yanî ne rutûbeta ne ava. Ê tên hemû şikandina vêce cibarî em diguherin. Teslîh tê de nabî bes guhertin bes çê dibin yanî. Enwa gelek hene cem. Ji bona edla sîm ya iPada ew qaîdê way sîm yanî hazir nînin. Illa ku cîhazkê xirabe havê em qut'ana wê şegal bin ê sîmê qaîdê wê şegal bin em lê dixin. Çê dibê wekî dî ku xirabê qaîde û yanî tişek pê venevê ewana tewsîlat in. Yanî ew jî dizebitin. Em tewsîlata çê dikin yanî keblat me didên jê, têlat me didên heta dara ku digihê de cê qut bûyî. Ji bo iPada ji bo kerta zakê re mesela hinek hinek kerta daxilî yên du gêga ye, du gêga hindik e yanî divê xaricî siwar bê heta bizaltê. Wekî dî hinek hene kertê we 8 gêga ne ewna baş in ewna. Yanî bê kert dimeşê şixul bernamca siwar dikê adî ye. Wek ku kertek zakê re tê de ye. Bes ino evê du gêga hinek hene du gêga ne tiştek e beramcê wê jî yanî yek gêga û nîv dixwe yanî nîv gêga dimîne. Hê di beramca ser daxê disekinê telefon dideynê. Emeliye teweqefet yanî beramcê xira dibê, giran dibê.